Belê, me rahişte tûrikê xwe û me berê xwe da gundê Dihêmê. Dihêmê girêdayî Qosereyê me tiştanok û zûgotinokê xwe ji bona wan amade kirî ka em bi hevdûr û bernama xwe bişopînin. Merheba ji te. Merheba. Çan baş. Baş Xwedê ji te razî be. Ka lawik çû ku? Beytula ka were. Ka were ave derûnê ka wer. Ka moralê te tune ye îro. Were. Ez tiştanok dipirsim. Em îro bûn mêvanê we. Kerem ku ser çava ratî. Ser çav nêşe. Ka tu ji bo çi fedî dike? Tu ji bo çi fedî dike? Kêfa te li cî ye? Kêfa te li cî ye? Îcazê naka pirsekê ji bavê te bikim. Got zanibe ez ê diyarîkî bidim te. Dibe? Xatûnek kirasreş tema devan dike xweş. Çi ye vêya? Xatûnek kirasreş tema devan dike xweş. Xwarin e? Ne xwarin e ama tu nêzîk bû. Ez nizanim. Tu nêzîk bûya. Dora wê wisa reş e. Îca ez û gotinokek min jî heye. Ez im ez bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, bi şev û roj ber pez. Tê sê cara bêje. Ez im ez im bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, bi şev û roj ber pez. Tê tenê bêje. Ez ez im bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, şev û roj li ber pez. Ez ez bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, şev û roj li ber pez. Merheba ji te. Merheba ser çava. Tu çay baş î? Elhamdulillah baş Xwedê şo razî bû. Sahet. Sabe gelekî spas em hatin gundê. Ser çavar hatine. Sabe tiştanok ez dipirsim tiştanoka min ev e. Xatûnek kiras reş tema devan dike xweş. Çi ye? Ez nizanim xatûnek kiras reş tema devan dike xweş. Welleh pê dernaxist. Em piranî jin bi kar tînin yanî ez. Welleh nizanim. Welleh nizanim. Nayê aqlê min. Ez im ez bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, bi şev û roj ber pez. Dikarî bêje? Na. Nikarî bêje. Tamam, sağ ol, spas. Merhaba ji te. Merhaba ser çava. Tu çawa yî, tu baş î? Baş, Xwedê ji te razî bira tu sax be. Ket. Satir, ez jî baş im, gelekî spas. Ez tiştanok dipirsim. Ez bawer im we berê şevdûr gotiye. Gava hûn zarok bûn we qet şevdûr tiştanok nedigote? Belê, me re digot. Hîç nayê bîra te? Na, tu ji şêm tu neyî. Çawa tu şiştê wala jinê me gelekî zîrek in. Jinê Kurda pir zîrek in. Tamam werê de. Tê be jî ji derd û kula namîne. Ya dê tiştanoka min ev e. Xatûnek kirasreş tema devan dike xweş. Çi ye? Were dernaxim. Îca tê bêje ez im ez bavê felemez îca wisa nabe gerek bêje ez ez dayika. Nizanim ya bivêm. Ev jî zû gotinok e ha. Ê ki tamam tê bêje ez im ez bavê felemez xwediyê kerîkî pez ema dayîke işte kare tiştek dinê jî bê. Tişkî ez bivê tune. Xwedê ji we razî bê ser sere ser çavar hatine. Merheba tu çawa yî baş î? Merheba ser çava. Bi xêr hatine. Sabe gelekî spas rewşa we çawa ye kêf hal? Baş Xwedê ji te razî be spas dikim. Em jî spas dikin em we dibînin em kêfxweş dibin. Em jî we dibînin kêfxweş dibin. Sabe gelekî spas. Tiştanoka min ev e. Xatûnek kirasreş tema devan dike xweş. Çi ye vêya? Îja em bêjin ez im ez dayika Zozan xwediyê kerîkek pez bi şev û roj ber pez. Dikarî bêje? Ez im ez im dayika Zozan xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Ez im ez im dayika Zozan Ez im ez im dayika Zozan Xwediye kerîkî pez Her şev û roj ber pez. Nedê merheba ji te. Merheba ser çava. Hûn çawa in baş? Bira canê we sax bi hûn çawa in halê we çi ye? Baş e Xwedê ji te razî be baş in wela sax be. Ya dê ez tiştanok dipirsim. Dibê Xatûnek kirasreş tema devan dike xweş gelo veya çi ye? Ê wele ez fehm nakim. Hişê min tune ye. Rast çima ya wilo nebêj heqsizî xwe neke. Nemaye ê bine hişê min nemaye. Çima hişê te nemaye? Ê hişê min nemaye ez îxtiyar bûme ez pîr bûme tişt. Na ya heyfa te tu çima were dibêje? Ez tişkî hew zani ez tirkî nizanim. Ê me ji xwe ez tirkî naaxivim. Zimanê min tune ye. Zimanê me heye zimanê me kurdî ye. Ê zimanê me kurdî ye tişkî jê fehm nakim. Ma kesê çerm kesê vê. Sax be de gelekî spas. Malê Xwedê ji te razî be rehmetê bavê te be Xwedê ji we razî be. Sax be. Ser çavê. Merheba. Ka tu were, ka tu were, ka tu were, ka tu were, kuro ka were, kuro ka were. Merheba. Ahlan ser çava hûn xêr hatine ser çava hatine. Sax be, Xwedê ji we razî be hûn çand baş in? Baş e rehmet dê bavê be hûn sax bin. Satir. Xatûnê kirasreş tema devan dike xweş gelo veya çi ye? Dîsê bibêje lan fehm nekim. Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Pirpar e. Na. Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Çî xweş e lan hûn jî alîm bike la. Hela ê bibêjin hûn bibêjin yardimcî be. Ê goşt tema deva xweş dike. Îja zûgotinokek min heye. Ez im ez im bavê Felemez, xwediyê kerîkê pez, bi şev û roj ber pez, tê sê cara bêje. Kama se çavê hat bêjin. Yani tu karibe carekê jî bêje? Ez ez bavê Felemez, xwediyê kerîkî pez. He? Erê. Ê admiş bîr kir ancak. Ez bavê Felemez, xwediyê kerîkî pez, şev û roj ber pez. Dîsa bêje. Ez ez bavê Felemez, xwediyê kerîkî pez û şev û roj li ber pet pez. Merheba ji te. Merhaba. Tu çawa ye? Ez baş tu çawa ye? Ez jî baş im. Navê te çi ye? Erva. Navê te çi ye? Erva. Erva. He Erva. Ez tiştanok dipirsim. Tiştanoka min ev e. Xatûnê kirasreş tema devan dike xweş. Gelo vêya çi ye? Mesela. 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 Îca bêje ez im ez, bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, bi şev û roj ber pez. Dikarî bêje? Ez im ez bavê felemez, xwediyê kerîkî pez. Ez im ez, xwediyê ê felemez. Ez dikim. Ez im ez bavê felemez, xwediyê kerîkî pez. Ez im ez xwediyê. Ka tu çawa yî tu baş î? Sabi. Ka çawa yî? Sabi Xwedê ji te razî be. Me te sekinande biborîne. Belkî karê te jî heye. Sewaleke zî bikim û ew qas. Xatûnê kirasreş tema devan dike xweş. Gelo veya çi ye? Ê tema devê me re gelek xweş be. Ne Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Tekrar bike. Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Ê ka em zû gotinok bêjin. Keça te heye? Navê çi ye? Sümeyra. Sümeyra. Tê bêje ez im ez dayika Sümere xwediyê keriyek pez bi şev û roj ber pez. Ez im ez. Dayika Sümeyra. Dayika Sümeyra. Ez ber keriyak pez. Saet xweş maliya. Te xweştir. Qewet biştere. Merheba ji te. Bavê te ser çav. Çawa yî? Wele baş Xwedê birê te bêr. Savê Xwedê ji te jî re. Ma kur baş lê. Çima çî te heye? Zar hem di derî xwe xist diricif. Nigê. Tu nexweş î? Xwedê imanê. Savê Xwedê ji te razî be. Tiştanokek min heye ez karim ji te pirsim. Çi? Dibê tiştanoka min dibêje dibêje çi? Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş te ez bawer im te pir çêkiriye. De ka bêje ji min çi ye? Wele ez nizanim ev nizan tişkî. Tamam ya de sax be mala te ava. Ata ava tê rehmet lê. Afiyet be. Afiyet bi ji wer. Em derbas bin. Min got ez tiştanok dipirsim. Afiyet bi ji were. Em were hes nakin ne. Ez tiştanok dipirsim. Ê got zanim ez hediye didim wan. Ez ji we jî bipirsim. Merheba ji te. Merheba ser çava. Çay baş. Baş Xwedê ji te razî. Hûn çawa ne? Sağ be gelekî spas. Tê bêje tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e. Xatûnê kirasreş xwe xatûnê kirasreş tema deva dike xweş çi ye? Nizanim. Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Saet xweş. Îcan navê keçika me çi ye? Menesay. Menesay. Tê bêje ki ez im ez dayika Menesa. Ez xelas kim ez im ez dayika Menesa. Ez im ez dayika Menesa xwediyê kerîkî pes bi şev roj ber pes. Dikarî bêje. Min bîra kir. Ez im ez dayika Menes. Ez im ez dayika Menesa. Xwediyê kerîkî pes. Xwediyê kerîkî pes. Bi şev û roj ber pes. Şev û roj ber pes. Dîsa. Ez im ez dayika Menes û keriyê pes û şev û roj ber pes. Sabe, sabe. Çi pîrikek xweşik ya. Ev çi ne ev deqê te? Ev deqin ne? Werka dehîne. Deq deq. Deqin. Çi deqê te xweşikin. Save ya dê te Mera ama ya dê ew ew deqê te bi çi çêbûne? Bu derziyê Erê. û dermanê çirê. Dermanê çi? Ê çirê ê çirê duê çirê. Dermanê çirê. Eh. Ew dermanê çirê li ku derê ye? Xelas. Çû çira xelas. Ya dê ez tiştanok dipirsim tiştanok. Ez tiştanok dipirsim. Bine bine ez tiştek bişim. Xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Çi ye? Ez im ez bavê felemez xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ji ber pez. Ez im ez bavê felembez xwediyê kerîkî pez şev û roj ber pez. Erê dîsa bêje. Ez im ez bavê felembez xwediyê keriyek pez şev û roj dire ber pez. Çay baş e? Başim sağ be. Xwedê şo razî bûn çawan. Sağ be gelekî spas ez jî başim. Tiştanoka min ev e. Xatûnek kirasreş tema deva dike xweş. Gelo veya çi ye? Nizanim çî Fatma. Merheba ji te. Qewet be. Merheba ser çava. Çay tu baş? Baş Xwedê ji we razî bim. Çawan hûn baş in? Sağ be Xwedê ji we razî bim. Sağ be spas dikin. Tu çi dikê? Tu çi dikişînî? Vêya vanayê ez nizanim Kevirê. wan bibê kevirê. Îja bin çêleka me nêvî me hebû nêvî me çêkiribû. Îja em got zê vekina jî biftêxê. Çele jî hatî. û heriyê. Baş e saeta te xweş. Ya dê Xatûnek kirasreş tema deva dike xweş. Gelo veya çi ye? Xatûnek dirêj. Kiras reş dora wê reş e û tema deva dike xweş. Tê bêje ez im ez bavê felemez xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Dikari bêje? Wa bêrîvan e. Bêrîvan e. Ê bêje ez im ez bêrîvan. Ez doşi. Û ez bêrîvan. Û şîrê xwe doşi. Û dike penêr. Û dike parzûne. Û dişîne qezê. Merheba. Ser çavan. Navê te çi ye? Bêrîvan. Bêrîvan. Pir baş e. Navê te jî gelekî xweş e. Bêrîvan dibêje Xatûnê kiras reş tema devan dike xweş. Gelo veya çi ye? Pir baş e. Bêrîvan îca tê bêje ez im ez Bêrîvan xwedê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Ez im ez im Bêrîvan xwedê kerîkî pez şev û şev û roj li ber pez. Ez im ez im Bêrîvan keriyek pez Şev û ro li ber pes. Merhaba ji te. Serçava. Hûn çawan baş in? Baş in. Xwedê ji we razî min çawan baş in. Sax be spas dikim. Ez tiştanok dipirsim. Tiştanoka min ev e. Xatûnê kirasreş tema devan dike xweş. Welleh nizanim. Ez vê jî bêjim. Ez im ez bavê felemez. Xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Tenê wek min bêje. Ez im ez bavê fele. Bavê felemez, xwediyê kerîkî pez, şev û roj der ber pez. Îca tu tenê bêjî. Ez im ez bavê felemez, şev û roj diherim ber pez. Wilo tenê bû. Merheba, çay baş e? Slav Xwedê ji te razî tu çawa yî? Slavê spas dikim. Tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e. Xatûnek kirasreş tema deva dike xweş. Gelo veya çi ye? Wele nizanim. Tu fikir xwarin. Navê te çi bû? Emîne. Belê, serçava. Dikarî bêje ez im ez bavê felemez xwedê kerîkî pez bi şev û roj ber. Ez im ez im felemez. Wele ez Dikarî bêje ez im ez Emîne. Ez ez im Emîne. Kerî xwediyê keriyak pez. Bi şev û roj ber pez. Bi şev û roj ber pez. Merheba ji te. Merheba serçava. Tu çawî baş? Elhamdulillah ka hûn çawan û rehet in? Sağ be gelekî spas mala te ava. Ya dê xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Çi? Tema deva dike xweş. Walla ez nizanim. Tu nizanî? Na. Te berê qet we ez ji hevdû re ev tiştanok nedît? Walla em tişt miştê wanî me ji hev negotî. Apo merheba. Waye. Sav Xwedê ji te razî û sav. Teşekkür. Dibêjin ahwaye bavê felemez dibê ew diçe ber şivan dibêj ew berê şivan bû ber pez bû dibê tu karî ji wî pirse. Ê wele ma. Gundî giş wilo dibêjin. Ê em diçû be em diçû ber pez. Tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e. Dibêje xatûnê kirasreş tema deva dike xweş. Çi ye? Wala nizan bê. Na nizan. Ê bêje ez im ez bavê felemez xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Sê cara tê bêje. Ez nizan ancak xwe bizanibim. Tê wek min bêje. Ez im ez bavê Felemez xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Ez ez bavê Feremez şev û roj ber pez. Ez ez şev û roj ber pez bavê Feremez. Ez ez bavê Feremez bi şev û roj ber pez. Saet xweş spas. Merhaba işte. Merhaba serçavê. Tu çawa yî? Baş Xwedê ji te razî bi rehmet lê be. Tu çawa yî? Saxbe gelekî spas. Tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e. Xatûnê kirasreş şema devan dike xweş. Çi ye? Kemamê vê çi çi ye? Vat û vat nizare. Îca bêje ez im ez bavê felemez. Lawkê te keçika te heye? Merheba. Merheba serçav. Çawa yî baş? Baş e hûn çawa in? Saxbe spas dikim. Te got te kî heye lawik keçik? Te bi du lawikê min keçikek me heye. Dikare navê lawik jî bê navê keçik jî bêje. Ez im ez bavê felemez. Xwedê kerêk. Ez ez bavê Îsrafîl. Îsrafîl. Ez im ez bavê Îsrafîl. Xwedê kerêkî pez bi şev û roj ber pez. Weldê bavê te zada pez ey war xiyay. Pez ey te got bê çi? Ez im ez bavê felemez xwediyê kerîkî pez bi şev û roj ber pez. Ez im ez bavê Îsrafîl im xwediyê kerîkek pez bi şev û roj ber pez. Xwe beroşê. Her bijî saet xweş. Sağ ol. Her bijî saet xweş. Ka îca em diyarîkî bidin xorto. Kerem ke ev jî diyariya me ji bo te. Beroj. Erê beroj. Beroj. Qet te nebihîstibû vêya. Na man bê me herom tê çê dikim me çav me nebîstî. Ka bê hiş ka. Kanî hiş. Hero di te xwarinê tê çê dikim. Ah me ro tê çê. Gava têne ser tifikê. Îca dora wê reş dibe. Rast berojê me gija reş werin. Kam siz diyariya xwe bidim. Gelekî spas maliya va serçava. Ya beroj. Her bijî saet xweş. Kerem ke pîroz be spas. Spas xweş. Beroş, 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 beroş awan. Beroş maç. Belê belê gelekî spas sax be. Kerem ke spas. Spas. Beroşê. Erê beroş e bersiv beroş e. Her bijî ji te re. Sax be kerem ke spas. Ez spas. Beroşê. Her bijî ji te re erê beroş. Her bijî saet xweş. Kerem ke kam bidin wê. Demene spas. Beroş. Tamam baş e. E tamam sağ be. Mala tava. Ha beroş. Her bijî ji te re saet. Ha beroş. Saet xweş. Saet xweş. Kerem ke ev jî diyariya me ji bo te. Xwedê ji te razî be. Beroş pîrka min jî mer dibêj. Rastî pîrka we ji we re ev tiştanok digot. Pir baş e. Her bijî. Saet xweş Bêrîvan. Kerem ke ev jî diyariya me ji bo te. Malê ava. Ez beroş. Erê. Ev divê de beroş e. Erê dora wê jî reş e. Kiras reş. Xatûnê ji xwe zaten. Ev jî saet xweş. Kerem ke spas. Sağ be Xwedê ji te razî. Beroş, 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 beroş. Beroş beroş beroş. Ê de werê. Ev jî saet xweş. Kerem ke spas. Ser çava û rewak. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî tiştanok girêdayî Qoserê gundê Dihemê bûn. Me tiştanok û zûgotinokê xwe ji bo wan pirsî me bersivê xwestend em hatin dawiya bernama xwe. Bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.